Hemû tevgerên Kurdan li dîrokê heya niha ew dibêje pirsgirêkên me hene hemû derdan dizanin lê îradan ya dermankirinê nîne. Eger qebîl nekê em bi şeklî pêvajoya berdewam nakin. Şer rawestandine fayde dît na her alî va alîkariyê Cephetel El Nasra dike. Çalakatê YPG, PYD wana War rejimê Bişar Esad re nîne. Serokatî hevbeş hebe, hinek dibêjin ne lazim e serokatî hevbeş be, serokatî hebe. Ewro li Rojhilatê Navîn pirsgirêka gewre a Kurd e ber. Serokê Kongreyê yan Celal Talebanî be yan Abdullah Ocalan be. Bêguman hene jî dibêjin Mesûd Barzanî serokê vî kongreyê be. Dibêjin îşte di PYK de ê kevok hene, ê nizam tundrew hene. Îşte nizam bo min dibêjin Elewî ye. Îşte nêzîkî Îran e. Çavpêkewtin لەگەڵ جەمیل بایک هاوسەرۆکێ کۆما جڤاکێن کوردستان بەم زووانە.